Vegeriyan ji bo topbarana bi taybetî jî kempa Eynî Îsayê û du gundên wî bajarokê jî em ê pirawestîn ka ev pêngavên Tirkiyê dê rewşê berevkî ve bin. Di vê derbarê de bi taybetî jî wê birêz Elî Temê endamê xwecihîya Kobanê ya ENKS'ê bi awayekî rastexwe bi rêya Skype'î dê ji Ruha Bakurê Kurdistanê digel me de be. Birêz Elî ev demê ya baş. Ev pêngavên Tirkiyê dîsa metirsiyeke gelek mezin ser navçeyê dirist kîne. Lê niyeta Tirkiyê demê bê de çi ye bi taybetî jî ew û çekdarên bi ser ve? Spas ji Kurdistan 24 û temaşevanê we re. Hûn zanin demek ji mehekî û vir de Tirkan li Idlibê gelek herêm teslîm kirin, gelek nuqatê xwe teslîme Rûsan kirin. Zêdetirî 22 nuqtan teslîm kirin. Evaya îşaretek dida no Tirkan ti carî derê ketîkî yanî bê miqabil teslîm nakin. Bi talî şerê ku li ewê çêbû li Şerqî Ferat li hindê derdora Eyn Îsê çêdibe ana merî fehm dike mana xwe Dewil Exder ew tiştekî miqabil li Idlib da û li vê derê wê Eyn Îsê bêhire. Weyle yanî Amerîkana heta niha ti mewqif nedayî li ser vê meselê. Va yek. Ê didiyan Rûsan û Tirkan gelek lîqat di vê fetirê de li neqebê wan de çêbû li derdorê Eyn Îsê. Fe îşaretê ku hey gor ku şerê dibe û tehdîratê dibe merî yanî ji me re vedixewinê wê îştiyahekî niçê bibe. Rûsan jî heta niha necadin divê ew ê xwe da yanî bi ino gelek bombe darine Eyn Îsê û miletê de nema û jê derket Rûsan heta niha dengê xwe nekiriye. Tiştê Rûsan li wir çêkirî sê nuqata xwe çêkirin. Yek di bajêr de û yek li halî xerbî û ê şerqî sê nuqata xwe çêkirine. Elemê xwe bi ser de rakirine, elema rejîmê bi ser de rakirine. Feyê tiştê ku ji me ve dixewinê Amerîkanan û ew Rûsan û Tirkan dixwazin ecele berî Biden siyaseta xwe dest pê bike ew dixwazin tertîbat nû di şerqê Ferê de çêkin. Te jî îmaje bêdengiya Amerîkayê kir. Bêdengiya Hevpeymana nêvdewletî jî heye. Bo çî di vî demî de bi taybetî jî yanî ev dema du heftiyane zêdetir e berdewamî Eyn Îsayê bi kemp ve gundên bajarokî tên topbarankirin bêdengî heye. Çima ev bêdengî heye? Bêdengî Amerîkanan ku wextê hêzê xwe ji Kobanê kaş kirin îlan kirin ku tiştekî me li Kobanê û derdorê Dirbêsî û Til Temir heta Til Temir çûn ku tiştekî me li wê hêlê tune. Trump wê çaxê got daxuyanak da ku şerekî emrê xwe 40 sal e di neqebê PKK û Tirkiyê de em pê nemanîne. Hîro xuya dike ev mentiqa herêma herêmeke Rûsî ye. Rûsan wê herêma Şerqî Furat a Eyn Îsê û Kobanê ew di bin kontrolê wan de ye. Ê min ez tiştê tiştê ku ji min ve dixewinê Amerîkanan dengî xwe nakin lê belkî mesela hikûmeta wan hîn bi rê neketiye û belkî jî Dewil Exter ew Çêtirî ku Rûsan têkevin ew wana fedil dikin Tirkan ji ber helîfê xwe ye. Fe ê min ez dibêjim ji bo çi ji bo çi Tirkî dixwaze meselen Eyn Îsê bihere yanî pirsek gelekî girîng e û gelekî muhim e. Eyn Îs em gî nas dikin eqdet muwaselat e rêya Reqê, Qamişlo, Hesekê tê Mimicê, Darê Heleb, rêya Kobanê. Ê ku wê nuqteyê bibe herê, Eyn Îs bajarekî gundekî çûk e yanî lê bes gelek rê di ortê wê derê digêne hev de. Fe ê ku Eyn Îsê bibe herê Kobanê Merîkanê eskeriyen îsqat dibe, dikeve hîsareke ciz'î yanî li haliyakî. Fe û halî din jî Reqê jî rê lê tê girtin û halî din jî Hesekê. Fe ê ku ê ku Eyn Îsê bibe herê wê emeliyên mefreqa Serînê jî bibe herê û wê mefreqê Til Temir jî wê bibe herê. Yani eger wisa be metirsiyeke rastexûr ser Kobanê jî çêdibe di vî demî de. Kobanê şerekî ê min ez nêrînê min şerekî way mibaşer ser Kobanê tune lê bes no wê Kobanê wê bixwazin bixwazin bi hîsarê kin ku Amerîkî dengê xwe nekin tedexol nekin wê bixwazin bi hîsarê kin. Ji ber me got yani destpêkê me got gelek niqatê xwe li Idlib dan 22 niqat belkî 24 niqat jî dan. Xuya dike gelek meşarî di neqebê Rûsan û Tirkan de hene bi taybet li ser Şerqî Ferat. Ew meşrûana dixwazin tebadil edwar bikin, dixwazin wekî tê bîra wê ji dihûnî ve qala esîtana dikin, divê em va mesela esîtana divê em careke din tefîl bikin. Ve ê min ez dibêjim Rûsan wê teslîm kine. Rûsan ji ber ji Qesedê dixwazin Qesed bitrolê teslîme Rûsan ke. Û Qesedê jî cara berê dihûnê û pêr belkî bi hev re rûniştin Qesed dibêje murabaatê xwe emnî çêkin lê bes mekteban û erêna di bajarê Kurdî de em nadine we. Fe Rûsan jî vê meselê qayil nabin, razî nabin. Rûsan dibêjin çi herêmê Kurdî hene gişkî teslîme me kin. Murabaatê emnî tê de çêbin, bira mektebê rejîmê vegerin. Fe piştî wê em ê we hîmayet bikin. Qesed jî nikane vî tiştî vê meselê gişkî rakê ala tebeq bîne zehb bi ew ê dê bi Rûsan dê. Yanî ez wisa tê digihim taybetî jî berî nûke Rûsyê daxwaz ji Hesedê kiribû wê navçeyê radestî hikûmeta Sûriyê bike radest nekir. Hem da yanî îmaja pendê kiribû da ku ji topbaranên Tirkiyê bê parastin. Lê nûka hîn dibêjin planek di nêvbeyna Tirka û Rûsan de heye, yanî Tirkiye nûke wê derê topbaran dike dê biçe di nav de, renge piştî hingê radestî hikûmeta Sûriyê bike. Na ê Tirkî ku heta hikûmeta rejîmê jî têkeve, li cem Tirkiyê dîsa ne mişkil e. Ê wana belkî mişkila ku xwe bi Qesedê re heye. Û tiştê hanî merî ku yanî pê Saddam dibe û pê Face dibe ino Rûsan bazarê xwe bazara xwe dikin. Heger ku ji qesê re gotine yanî em ne şirtî nehatin Kobanê biparêzin, Eyn Îsê biparêzin, wa biparêzin û jî petrola xwe bi Amerîkanan din. Yanî xêr û bêra xwe bi Amerîkanan din em ji werin şirtî ji we re nabine şirtî. Ve ewana dibên ya wine murabaatan û bajarê Kurdî ê mayî di bin destî Qesedê de wine teslîme me kine ya îme jî win û Tirkan ji xwe re stifil dibin. Yanî tê bîra we tê bîra we ye wexta Efrînê ku berî Tirkî têkevê Rûsan û Qesedê li hev kir, Rûsan elema xwe di hundir Efrînê de rakir. Bi telî bû çend heftak neçû teslîm kirin. Ê ew ê ê li Eyn Îsê nefsî wî sînaroyê ye. Îro Rûsan elemê xwe tê de rakirin, sê nuqteyê xwe tê de çêkirin. Bi telî li merî xuya dikê wê teslîm kine û ji ber Rûsan berê miqabil birî. Rûsan li li Idlib miqabil birî çû dixwaze li vir miqabilî wî ji Qesedê jî bistîne. Yanî wekî dibê ca di ser bike. Ferê min ez dibêjim wê şer berdewam bike tiştê dixewinê di va rojê ji pê re wê şer berdewam bike li Eyn Îsê. Tamam. Mumkin e Berjewendiya kê de dê dê temam be şer? Berjewendiya kê de? Qesed hemil nake şerekî li hember Tirkan yanî şerekî teyare tê de firok tê de û gelekî hêzê hêzeke qewin e zan. Lê ku Rûsan xwe nedine ber mumkin e teslîme rejîmekê lê rejîm îstîlam nake. Ji ber rejîm wê bixwaze Tirkî têkeve ew ew Tirkan û Rûsan mutefahim li ser vê mewduê. Peyê min xulas ez dibêjim Kobanê wê îşallah tiştek şer li ser Kobanê tune bê lê ne xerîb e di hîsarê kevê. Va yek ê didiyan mesele a a tirsa mezin ji Til Temir e yanî wextê Eyn Îs herê mefreqekê alî li wê derê a aserî kanî li wê derê wê herê Til Temir herê vana jî herêm gelek herêm dikevine hîsarê. Xuya dike karî li ew ê dibe, karî li Şerqî Furat dibe alaqa xwe bi şeklekî mubaşir li Idlib jî heye û mumkin e ku heger em bixwazin alaqa xwe bi Nagornî Karabax jî li wê derê heye, îtîfaqeke Rûsî Tirk jî li wê derê çêbû. Fe ê min ez dibêjim hersê melefat bi hev de girêdayî ne û roj pê re rone wê germ bine û şer hîro vê esrê gelekî şer dest pê kir, gelekî li hev xistin. Rûsan dixwazin ew Tirkan dixwazin riya Rodko terîqa dewlî ew bikin, terîqa dewlî bigirin. Me şer dibê ew baya jî bi mewqifê Amerîkanan de girêdayî û Amerîkanan jî heta niha deng nekiriye. Bi telî em nizanin wê mewqifê wan çi bê lê Rûsan mewqifê xwe mutexazil in. Bes ez dîsa vegerina me ser bêdengiya nêvdewletî bi taybetî jî Amerîkayê yani ew îdareya niha jî Amerîkayê birêve dibe ku Donald Trump e. Boçî demekî de Gerên çavdêriyê rimêlan birêve dibe ji bo parastina zeviyên neftê lê di beramber de bêdengiyek li Eyn Îsayê heye. Xwe heman îdareye hêştan jî îdareya nû bi taybetî jî bi serkirdatiya Joe Biden nehatiye. Ez te spas dikim li ser vê pirsê. Pirseke gelekî girîng e û gelekî jî Amerîkanan ji Qesedê xwest, ji PYDê xwest digot pkk dibê ji herêmê Kurdî Sûriyê derkeve. Heta ev peymana di neqeba Encûmena Niştimanî Kurdî de û di neqebê Qesedê de û PYDê de çêbibe. Ferxuyaye wextê dibêjin pkk 4000 şehîd dayê di şerqî di herêmê Kurdî de bi telî vaya xuya dike niyê xwe eno dernakevin. Ji ber dibê me wer qisa xûn daye. Tayê min jî Emrîkanan tiştê mustentec ji vê bêdengiya Emrîkanan no întîqamek ji PYD'ê wekî întîqama hane ji Efrînê wekî carekê întîqam serê kaniyê ji wan kirin. Wexta çûn Fransa encûmanê wana li hev nekir. Careke din întîqam ji wan kirin. Ê min ez dibêjim Emrîkanan careke din ez ji hêzê Kurdî re dibêjim Emrîkanan lîst bi wan re nabe. Rast gelekî deng nakin, gelekî napeyvin. Gelekî tesrîhata nadin lê bi kerî tiştê xwe dinefizînin. Qesed pkk dernexê, PYD pkk dernexê wê herêmê Kurdî gîr xeterê dabine û mumkin e yek li pê yekî here û ew dewre didê Tirkiyê. Yanî ez dibêjim Tirkiye derbasa bajarekî û gundekî nabe ille wê dewil exter Emerîkî jê re hebêye. Yanî vaya qaîda amê li cem em wanî xuya bûye yanî hatê naskirine. Feyê min ez dibêjim dibê pkk ji herêmê Kurdî Sûrî derkeve ku em kanibin şerîya dewlî û kanibin vê pelgê dewlî em kanibin biherikînin ku em bêjin Tirkî ti îşî xwe û mecala xwe tune derbasa herêma bê ji ber pkk jê derketiye. We îlla pkk jî dewlekî dewrekî mukemmil dilîzê ji Tirka re muberir didê wan ku derbas bê bajêr bê û sûretê xwe di gund bajaran de radikirin li Kobanê Girkêlekê li Qamişlo sûretê xwe radikirin. Ev vaya jî merî xuya dike tebadil edwar di neqevê pkk û Tirkan de heye wekî li Şengalê îro çêdibe hûn dibînin li Şengalê dernakevin ji ber Muberrekî didê Heşd Şe'bî, didê hikûmet Bexdad derbasa Şengalê bê, lê dewra xwe li Şengalê şiklekî ye, li Eyn Îsê şiklekî ye û dixwaze herêmê Kurdî û heta niha tiştekî din ji temaşevanê Kurdistan 24 ez dibêjim, heta niha di nêrî enfaqan dikoline. Yanî ev herba hane ku bibe Tirkî fî hal hicûm ke êrişekî bike ser herêmê Kurdî, va enfaqana tiştekî li Efrînê îsbat kir, li serê kanî Serê kanî belkî 4000 mîtro 4000 enfaq dirêjiya xwe 4000 mîtro di hindir serê kanî de tiştek nef li wan nekir ji ber herbekî.